Kapat kardeşim, şurayı kapat. Doza Kobani Yaku derheqê 108 birêveberên HDP da hatibû vekirin 26 Evrêlê dest pê kir. Piştî xwendina doznameyê danaşîna duyemîn paşta avêtin sê Gulanê. Hevserokên HDP Pervin Buldan û Mîtat Sancar du sud parêzvan, rêveber û parlamenterên HDP şandeya Ewropayê li pêşiya girtingeha Sincanê kom bûbûn. Her du hevserokên HDP xwastin ku daxuyeniyekê bidin çapemeniyê. Lê li vê derê yekser rastî astengiyan hatin. Bi mertal û pasan polîsan pêşiya kamerayan girtin û destûr nedan ku daxuyanî bidin. Ev hilwesta ha hevserokên HDP Mîtat Sancar rexnekir û wiha got. Evet, bu hakikaten Navbera me de dîvar çêkirin. Belê ew ji diyar dike ku rastaqînê ditirsin. Naînin ku derevê wan derkeve holê. Ew bi wan kiryarên xwe dixwazin ku dengê me bibirin. Çavên me bitirsînin. Lê bila baş bizanin ku ew cardin dê xelet derkeve. Ew dozek hukukî nîne, dozek siyasî ye. Dema danaşîna yekemîn dest pê kir, nîvê salonê zêdetir polîs û leşkeran tijekiribûn. Li ber vê jî ji parêzvanan re cî nemabû. Parlamenterê CHP Sezgî Tanrıkulu ev doz bi tundî rexnekir û hestên xwe wiha anî ziman. önemli bir dava bu. Yani Ev dozeke girîng e. Di vê derê siyasetmedarên HDP têne darizandin. Berî her tiştî ew dozek hukukî nîne. Ew dozek siyasî ye. Ji xwe di ser daxwazên siyasetê hatiye vekirin. Li ber vê jî em nikarin pêşbînekê bikin. Siyasetê ew doze vekiriye û siyaset dê biryara vê dozê bide. Li pêşiya girtingehê komek kes jî çalakî çêkirin ku HDP bê girtin. Yên ku tên darizandin jî bên cezakirin. Parlamenterên HDP Mahmud Tuğrul jî helwesta dewletê ya bi doğalî wiha rexnekir. Ev doza ne dozeke hukukiye, dozeke siyasiye. Yani heleke ve doze AKP, ittifaka AKP ve MHP'ye, hele dini HDP'ye. Dixazin ki HDP o dengdare HDP, pişti HDP desekirin çevreye demokratik. Dixazin ki van dervay siyasete demokratik behelen. Ev dava ki hukukin ne? Bu ve on Birbangi em hatim vir onzanın her tür estangici mera derxistin ama grubek provokatör hulne vir dixazin avnan denge wan çıkas bilin derkeve sanki vir havayı ki var hebiye ve dixazin ki nişan bidin. Heyeta Avrupayê jî beşdarî vê doza Kobaniyê bû. Piştî dawîbûna danaşîna yekemîn heyetê xwast ku li pêşiya girtingehê daxuyeniyek bide. Lê şandeya Avrupayê jî hate astenkirin. Li ser vê jî şande hate navenda giştî ya HDP û li vê derê hest û nêrînên xwe ragihandin. Eyüp Demîr, Dengê Amerîka, Enkere.